Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja, bi bernameyek nû em li pêşberî we ne. Em îro li bajarê Wanê, li navçeya Gewaşê, li gundê Zewê ne. Gundê Zewê bi guldexwînên xwe navdar e. Em ê niha bi hev re bikevin gundê Zewê, em ê gundiya nas bikin û em ê biçin guldexwînan û ziyaretan jî ziyaret bikin. Kerem bikin em bi hev re bikevin nava gund. Merheba silav û rêz. Merheba silav û rêz xêran e ser seran. Gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê me Berhan. Ser çavan tu li vi gundê dijî? Belê ez vî gundê dimînim. Kengî were li vi gundî dimînî tu debara xwe bi çi dikî rojê te çawa derbas dibin tu dikarî me re piçekê qal bikî? Ez 92 doğumlî me, 32 sal e li vî gundê dimînim. Ji bilî wî debara xwe em saliq ocaxê dişxulim. Rojê me jî li hakînê vistan nebe xweş derbas dibin. Vistanan de piçkekê rê me têne girtin wî qasê piçkekê em sixintiya şemişken ji bilî wî xweş e. Problemê me tune. Niha em çûne ser ziyaretan xelk tên wer di ziyaret dikin guldexwîn hene tên guldexwînan dibînin. Ev çend mehan an jî çend rojan didomin ev ziyarete? Ziyaretê me ji xwe meha Nîsanê paşiya meha pişta adarê işte meha gulan. Panzdehê gulanê başemiş diketin. Heta bêje panzdehê mayîsê diçetin. Yani bêje ortalama mehekê. Mehekê ziyare zehf diçe. Bêj piştî wî jî hindik hindik milet bû qebrê xwe tê diçe, bû miriyê xwe, bû mezarê xwe tên diçin her qas xet. Ji bilî wê çi taybetmendiyên gundê yên cudatirê hene? Ez gelê serwext nebîm, carê ji min re bêjî. Ji bilî wê mesele tiştekî balkêş, tiştekî ku mirov bibêje mirov dikare behsa vê tiştê bike li vi gunde heye? Yanê hene lê ez bi xwe gelê nizanim. Mesela ji bilî wî ser tarimê heke yê bête behskirinê lobî hene, silk hene. Heqas qedere yani. Hûn bi xwe malbatê hûn çandiniyê an jî ajal xweyîkirinê hûn filan wan tişta nakin? Ez bi xwe gelê nakim. Ez genelde genin diçînim. Çünkü ez yek mirovim liha. Saliq ocaxî jî tişxulim ji xwe heftiyê pênc rojê min li wê diçe. Ez naçînim lê ev havalê me yê vî derê heyî genelde ew diçînin, ew zanin. Ê baş e em te gele nagirin. Dawiyê de çi gotinê te hene? Xwedê ji we razî be. Tu gotinê min tune mala we ava. Gelek sax bî spas bi xatirê te dem baş. Ser çavan xêrê Xwedê. Merhaba çawa yî? Baş im mala hûn çan hûn jî baş in inşallah. Gelek sax bî spas navê te bi xêr. Navê me Serhad e. Serhat çend sal e tu li vi gundî dijî, di debara xwe bi çi dikî, jiyaneke te çawa heye li vi gundê, tu dikarî ji me re piçekê qal bikî? Em vî gundî de lûbyan danin, dexle danin, giyayan danin, wan e işte heywan meywan hene, em wan xweyî dikin. Wan îşan dikin yani îşê me ew e. Başka îşekê me tune yani tiştekî em bibêjin. Dexle, lûbiye, silkin em wan danin îşê alîkariya me jî ev e. Tenê çandiniyê dikin yan hûn ajal xweyîkirinê jî dikin ber re? Em heywanan jî xweyî dikin ber re. Ama êvera me em silkan danin, lûbiyan danin, dexle danin. Ev îşê vî memleketê ev e. Heta payîzê vistanan jî em derkevin derve. Xwe gelê ne me van demer in. Ez me welatê derve. Em wisa dikin îşe. Êvera me li hev wiha ye. Havîna hûn tên çandiniyê dikin piştî ku kar û barê we yê zêviya qediya hûn derdikevine ji derve? Belê em derkevine derve. Li îşeke me namîne. Êvereke em bikin tune êdî em çine derve ne yanî. Karê we yê zêviya çawa derbas dibe? Hûn bi serê xwe tenê hûn dikarin zêviyê xwe rakin, danin an hûn alîkariyê ji derve digirin? Em hemû bi xwe dikarin danin rakin. Ma êverê me hene. Dirextor mirextor hene tişmiş hene em bi xwe rakin em bi xwe danin yanî. Îşê me em bi xwe dikin yanî. Ti kes em derve neynin. Millet memleket hemû jî bixwe dikin yani. Tu kes neşî derve tiştekî naynitin naynitin van dem bere. Tu ji vi gundê dayik bûyî? Ez vî gundê dayik bûm. Ev gunda mezin me ev ca çem gotî te ez heta payîzê van demerenim biharê el hame heta payîzê payîzê demere çime derve. Be hûn jiyana gund memnûn in an jî xweşiyên gundê nexweşiyên gundê çi ne? Wallah em memleket memnûn in. Tu derkî memleket xweş nîn. Memleket me seh xweş e. Dema ê verbitin. Çem gotî em heta vistanê vistanê dema îş xilas be mecbûrî xwe derkeve derve ne. Heke ne memleket seh xweş e. Tu derkî bajarê ku vî memleketê xweş nîne. Hûn bikaribin debara xwe bikin hûn ê zivistana jî bimînin gund. Em vistanan jî bimînin. Kê mirov karetin êvara xwe debarê xwe bikin mirov vistanan jî li heye. Tu derkê memleketê mirov xweş nîne. Miletê vî memleketê jî hûn jî zanin. Miletekê zehf baş e. Tu der jî ez zehf cih şehran çûme, zehf memleketan çûme, welatan çûme. Tu der jî hingî li xweş nîne. Li cihekê zehf zehf xweş e. Çend mal hene li vi gundê? Vî gundê 60 mal hene. 60 mal hene ama dehlibekî hemû 50 mal em hesêb bikin yani. Qederekî dervenin bajar İstanbul dimînin. Têkiliya gundiya bi hevdû re çawa ye? Çankî? Têkiliya gundiya bi hevdû re mesela ser hevdû de diçin tên? Diçin tên ya milet zêwê de hemû yê hevin yani milet li hemû ne êdî nav hev yani gel hevin. Ser hev ve diçin tên. Çend eqrebo Tirkî tê nizim cêberê eqrebo yani. Çend eqrebo. Hemû mirovên hevin ji derve kesekî xerîb kesekî biyanî heye nav we de? Yekî xerîbî gundê tune. Hemî yê hevin. Ma ne yê hevî yani. Xwe li sê baba te çêkirine gundê yani ev hanî jî vêce yê yê xerîb nada tune yani. Miletekî boş hemî ger hev. Xweş yani gundekî memleketekî xweş e. Baş em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Mal mezere hûn ser çavan ser sere hane. Gelek sax bî spas xatirê te dem baş te re. Ana merhaba ji te re silav û rêz. Rehetiyê de de te hîn ser çavan hene xêrê Xwedê hene hîn çon in baş in silamet in. Gelek sax bî spas em baş in. Ana navê te bi xêr? Navê min Nezaket. Ser çavan. Ana wisa men bêhna nanê te ji dûr ve hate me me sah kir. Em hatine ber tanûra te nehe tu çi karê dikî? Ser çavan. La em nanê dipêjin, em çêlekê duşin, em her îşekî jî dikin. Te çend çêlek hene? Du du em çêlekan duşin, em panîrê çêdikin, em nanê dipêjin, em her îşekî jî dikin. Yemekon çêdikin. Le gele ev jin konu hile yemekon çikin pişte wekî min yemek neçikine. Ev jinkek kî ye? Ew jî bîko min e. Ey wele. Min alîkariya bûka xwe dikî an nanê tu dibêjî? Ew ê girkan de dayê ver dike ji min re tu veke jî wele lê jî dide coran ez jî dipêjim. Wisa hema ez bêm tu tê ber tanûrê ji xwe re keyfê dikî. Erkek. Tu ser çavon bê xêrê Xwedê. Tu tê ber tanûrê dironî bûk dike tu jî keyfê dikî. La bu erkek ji te rast bêjî. Hîn ser çavon bên xêrê Xwedê. Ser û çav neyşin ana tu gelek sax bî. Tu çend sal e li vi gundî? Walla şa keçko vî gund me min li hoja hema mêrê xwe kir. Te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir? Boşa xurê gundê me boşin. Pirê jî mêrê me jî boşin jinkê xwe re xweşa gundê me. Ey wallah. Sal vi gundî keyf keyfa te ye? Leke keyf keyfa me. Xwedê rehet gide te we inşallah. Gelek sax bî. Ana di gund de rojê te çawa derbas dibin? Tu çi kar û ve mijûlî? Demê xwe çawa derbas dikî? İşê xane yê malê em ewî işê dikin. Em parîzan danin, em şeker pincaran danin, em tiştan dikin axir. Ey wallah hema işê me ew e. Tu jî zeviya de şol dikî? Dê evo çend sal e neçime dem û çime ber te besa serê min tişe. Min rê şel be pîvaz daniye hema cih bolgeh roz. Xwedê silametiya te bide. Bekî dike ev şûna te. Xwedê keçik hene büyük heye tu çend dike. Te heme mezin kirine zarok, zewicandine yê dî ew dikin. Mane Xwedê pênc keç, çor keçikê me mane nemêrkirî, sisê me dane mêr heft keçikê me hene. A sisê jî xulamê te me kurikin, me yê dawetê yekî kiye, du du jî mane bê dawet. A eştara bêş. Hemin hel gund li cem te ne an ji derve ne? Çûne derve ke du du mektebê dixwînin du keçe yê jî Quran qursê dixwîne. Aştara bêjim yê lolê me ye ew jî ger bo bixwe çûye Stenbol xwedê hesiyetê van rojan bê. Eyvallah. Te behsê gund dikir te got îşte ji zarokatiya xwe heta niha tu li gund da mayî. Têkiliyê di vi gundi çawa ne? Ji berê heta niha çi guheriye li vi gundi? Me boşin wisa ji hev re boşin heme mirofê hev in. Wisa miletê me ji hev re boşin wisa mixtarê me jî boşin wisa miletê me boşin. Eyvallah. Heme mirûfê me ne, heme malxala min e, malê tiyê min e, birayê min e, tu kesî xerîb tune. Ez bawer im çi ne başî û çi ne xweşî di vi gundi de tune ne. Elhamdülillah tune. Em wisa miletê xwe razî ne, wisa mixtarê me jî boş e, wisa miletê me jî boş e. Eyol, ev jî kurxalê min e lo li min sekinî. Heme mirûfê me ne, tu kesî xerîb tune. Hewe bûkên biyanî jî nayînane nava vi gundi. Wisa kîçê di vi gundi bi kurê di vi gundi re her tim dizewicin. Çin yê xerîb jî tînin, hem yê gundi do jî tînin. Me yê xerîb jî zehf anîne. Ey xwed. Ey wallah. Ê baş ana. Dawiyê de gotinê xwe bêje em hinekî gel bûka te jî biaxivin. Te inşallah Xwedê rehetiyê de de te. Bêje here gel wî xeber de hindekê. Xwedê silametiyê de te we inşallah hîn ser çava me. Em çakê jare ney. Gelek sax bî ana bûka te dibêjit em na ez naaxivim em çi bikin. Em ê dê denewe bî min zehf camêre û wisa mihêvan perwere mala bavî jî dayim ma sihniya mala bavî erdê zehf bî me jî boş. Ey Xwedê. Baş e min hegel biaxivin ka çawa ye. Dê baş e Rabî silametiyê de de te inşallah. Xwedê rehetiyê de. Baş e ana. Niha em çûn. Dê bi xatirê te niha. Merhaba, bereket be ji te re. Ser şevan xêrê Xwedê, ser şevan hene xêrê Xwedê. Gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Nîmet. Ser çavan, tu dikarî piçekê ji me re behsa pêvajoya nanpatinê bikî? Kerem ke. Xwedê nanpatin em zemanekî me destê xwe hevî dike zavî zobî îdî makîne derketin em pê makînan hevî dike. Nanpatina vî zemanê xweş e wele. Tu nihe tanûra xwe bi çi da didî tu bi çi tilkî ev cure nanê tu dipêjî kîş cure nan e? Tu dikarî piçekê wan jî vekî? Ê xwe dem pê xwe pê daran diberdanê tandûra xwe hinde bi mana em sergînê dewaran çê dikin em pê wan diberdanê wis. Em nanê tu dipêjî kîş cure nan e? Xwe dem dikirin orê em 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 yê ewê dikirin em dibin dexlê xwe difirûşin xwe dana orê hazir tînin. Em nanê he nanên he tu dipêjî hûn çi dibêne vi nane? Ori navê ori dibêjî ya? Han em bêjinê pawaç. Hûn vi cure nanê tenê dibêjin an hûn ça bêjim nanê tenê jî dibêjin? Em lûşan jî çê dikin em zafî lûşan çê dike. Tandûrê me biçe av ket bê nan nedayê xiz me jî îro hema hemekê ne pawaç. Ji bo wê te lûş çênekirine îro erê? Xwedê me bo wî çênekirine xwe normal de em dikene lûşî me îro lûş çênekirine. Ê ka te tiştek cudatirê jî çêkirê wisa te penîr filan xistiye nav ew çi ne? Ew jî bêjinê şem bîrek wala me panîr maydanûs sona hev danî panîrê taze me çêkir bî em dixine nû hev hev danî ki bû zora çê dike. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Na wala em ser şavan bê xêrê Xwedê xwe silametî de te we. Ser û çav nêşin gelek sax bî bereket be ji te re bi xatirê te. Xêrê Xwedê him bênê xwe silametî bide te. Hin çûne ser ziyaretê me ser ziyaretê me gele xweş e. Em çûne ser ziyareta lê me nekarî li wî röportaj bikin tenê me da nasîn û em derketin. Xwedê nala van xwe rojê bazaran şevexê heta êvarê erebe ser ziyaretê me no ew ke no sekin û so milet bînî. Ziyaretê me gele xweş e. Milet hem sebo çîçekan hem jî milet bû duan bû zemiras hasile milet têne ber pêyan. Yê nexweşî wan an hebetin yê sûrinekî wan hebet têne ber pêyan çi kes wisa bêew no zivirete. Be mesela dema ku xelk tê ser ziyareta diçe çi bandora wê li we dibe qenc an jî xirab mesela ew kesên diçin tên we aciz dikin an jî diçe xweşiya we. Mezarê me li vê hene zav dene ser mezaran çîçekan zav zayî dikin pêlê dikin sibehê serguh nakin sevoyî zav sixintî çêdibe te bo milete. Dema ku hûn gundê heme bi hev re wan ziyareta diparêzin mesela hûn çawa bêjim hûn taybet nêzîk dibin an wisa hûn guhê xwe nadenê. Na wala hem guhê xwe denê mesela ziyaretekî ewe xweş hem şêx li vê hene em alim zav li vê hene. Ay xwe. Yani me bê xwe me navê çi ket bê tê wisa dete serê lê sebo çîçekan milet eglebî wî sebo çîçekan zaf tênî. Ay xwe. Ew çîçek bi xwe bi xwe şîn dibin yan we çandine? Nexê xwe çê dibin berî de hene xwe. Hema pazdehî Nîsanê de didekevin heta nê sona Nîsanê hema ew jî xwelas dibe. Emrê wan jî gelek tune emrê wan kurt e. Dema ku em çoyî me lê nêrî ji bilî ziyaretan cihên dê ew çîçek nebûn tinê li di mintiqa ziyaretan hebû. Çima? Çan yanî? Ew mintiqa ku ziyaret lê, ew kulîlîk ew guldexwîn tenê li wê mintiqê hene, ji bilî wê ji derveyî wê çi cihê dî şî nebûne. Navê xwe normalde van diben jî derê malê xwe yî didanit jî dîsa derê malê miletê jî çênabin. Nizê di mesela ev gundê hanekî derê kesê ev çîçekê hanekî tune nizan li bey derê yekî çêbibe. Heqena xwe yê li nav ziyaretan jî derê xwe bi here çênabitin kes nabetin jî. Nebe yanî. Ê baş e ez ê xatira xwe bixwazim dawiyê de çi gotinê te hene? Van bênê xêrê Xwedê bênê Xwedê xêrê me mezin ket. Ana merheba silav û rêz te re. Merheba Xwedê birayê te bihêle te. Xwedê mirazê te ke. Gelek sax bî spas tu çawa yî baş î? Başim Xwedê birayê te bihêle Xwedê mirazê te ke. Xwedê rehetiyê de te we. Xwedê ji te razî be navê te bi xêr ana? Navê min Nazîfe. Ser çavan. Tu kengî were li vi gundî dijî? Tu li vi gundî çi dikî, çawa dikî? Sih pênc sal zêde ez vi gundê me. Bûka vi gundî? Bûka vi gundê me. Piştî tu hatiye vi gundi, te jiyaneke çawa li vi gundê derbas kir? Baş bûye, xweş derbas bûye. Te çend zarok hene? Şeş. Te zewicandine heme an cem te mane? Çar keç tu estağfur Allah'ım ya Rabbi. Min sê keç kurê zewicandine se çar. Yê dudu mane. Ev her dukên ne zewicî tenê bi te re ne an jî kesek dî jî yên zewicî bi te re ne? Min re ne. Yê bêkar Stenbûl ye. Keçika bêkar kurkê zewicî ew bo min e. Niha em hatine gundê hev em hinekî nava gundê de geriyan me dît ku li gundê de ziyaret heye û gul hene, kulîlik hene, guldexwîn hene. Xelk têne wir ziyaret dikin. Dema ku xelk tên diçin çi bandor bandora wa li we dibe? Mesela qenc an xirab? Dil me jî naytin. Newla em tevil tu kesê misafirin, misafir tên, misafir dişin. Xêrê Xwedê bê. Dema ku xelk tê diçe hûn ew dikin, hûn mesela xweyî li wa ziyareta derdikevin? Nexir. Na na me wisa bibêjim dema ku xelk neyê mesela ziyaret hene ya li vir hûn bi hev re diparêzin ji ber ku li wir cureyekî kulîlka heye û ew cureyê kulîlka çi ciha çênabe li vir gundi tenê çêdibe. Yanî kêm ciha çêdibe ez wisa bibêjim. Ew bi xwe bi xwe şîn bûne ez bawerim. Dema ku me lê nêrî tenê derdora ziyareta ew kulîlik hene. Mesela ji bîlî wê çi ciha tune ne. Ew çima tune ne, hatine çandin an bi xwe bi xwe çêbûne? Ez xwe ji wê awayî de nizanim. Ez sal û hemel heta niha eynî sal gul çêdibin. Ji bilî wê çi cihê dî jî yanî ku em nezanin neyên dîtin hene derdorê gund de? Tune ne ew e li wê. Ew e li wê mexlîqatekî wisa têtin tişte ziyaret her çar milê rêyê gundê me de jî erebe tên tişte ber wî ziyaretê. Ji bo çi ew ziyaret têne ziyaretkirin? Ji bo wan lalan tên. Ji bo wan çîçekan. Ji bilî çîçeka ez dibim turbeyek heye li wir. Turbe heye. Turbe heye. Yê bê bişte turbê şa tişte turbê yê tê nav çîçekan de jî tirûnin fotrafan dikêşin. Bi ew turbe ji bo çi turbe têne ziyaretkirin? Nabêjin ji bo çi baş e? Zarokê xeber nede, yê nexweş bitin ji bo wî tên diçin. Ana niha hewe hin giya jî kom kirine niha li cem me ne. Ev kîş ji cure giya ye, bo çi tête bikaranîn, hûn çawa çê dikin? Tu dikarî ji me re qal bikî? Evê honikî tu bi te pê xwarin. Tişta na pê xwarinê danî. Xazês. Sîrik. Sîrik tê em bêjinî. Yanî dema ku min wisa dest dide piçekê sîrkê cudatir e, pelayê wisa pan e. Ev di nava gund de şîn dibe an çiyan? Nava gund de berhev kiriye. Biko me mala babê xwe aniye. Ew li vi gundi kom kiriye yani ev giya ye. Vî gundi de top kiriye. Di vi gundi de çend cure giya hene? Vî gundi de giya tune ne, ji vî giyê pêştir li hat tune ne. Hûn tenê vi kom dikin di gund de? Em vî gundi de top dikin, em tişne cihê mayî tînin pincarê panîrê. Hûn debara xwe bi çi dikin? Hûn hûn ajala xweyî dikin? Ajalê çi? He. Em xweyî dikin heywanan ban em tînin heywana xweyî dikin ji bona heywana dixine adan. Tu pazı an jî çêl bin paz bin hûn tu didoşî? Em çêlan didûşin. He tu didoşî yan kesek dî heye? Ez didûşim. Ne wala ez Tu şî bêrîvan tî be tu şîrê xwe çi lê dikî? Tu dike mas penîr an di wisa tu şîr difiroşî? Ez hindî ev pincar nederketî min difirot. Piştê pincar derketiye ji xwe re dike me penîr ji xwe bi xwarinî. Mala xwarinî. Tenê şîrê te têra mala te tenê dike? Têra mala min heye şikir. Du çêlê min in. Ê baş e Xwedê rûyê xwe bidê. Amîn amîn rehme rehîm mirgê te Xwedê birayê te bihêlitin. Gelek sax be. Ana di dawiyê de çi gotinê te hene em ê xatira xwe bixwazin. Birayê te sax. Xwedê silametkê de te îşan. Gewrî min têşin. Quran gewrî min têşin. Ê baş e ana em te aciz nekin gewriya te biêşe. Bi xatirê te dem baş te re. Oxir be. Xwedê birayê we bihêlitin. Xwedê rehetkê de te înşallah. Merheba û xir be ji te re. Ji te re jî bê ser çavan e. Gelek sax bî spas navê te bi xêr. Zülküf. Ser çavan wisa me te dît sanki tu ji karekê tu ji cihekê tê. Walla em zeviyê tên belê. Me em xebotê bîn me hindê sere bû. Sere bûnê me hebîn belê me derxist. Îşê me xilas em hûne şî taştê. Hûn niha zeviyê de çi karê dikin demê biharê? Wala bihar îşlerî em hema dikin yanê çi be hema çi bête destê me mesela. Kar û barê biharan çi ye di zeviya de? Ya gelirê me belî ne ji xwe yanê çi îş bitin mesela em dikin. Hema çi îş ber me kevitin mesela. Bihara îşê me em zeviyan didanin em dikêlin em serevana derxistin em cûkê xwe temîz dikin seba avê. İşte dor marê me hebin em doran hûr dikin yanê Çi dest me kevitin işte. Sa çi kar bê pêşiya te tu dikî hemyan. Belê yanê yapacak bir şey tunitin îdî mirov hema çi îş bigon didanê mirov diketin yanê. Ma ku wisa min ji dûr ve te dîti min gotê çi kar ji ber ve xilas nabe. Ma wisa wala tu wisa dixuyê. Belê. Ser çavan bê. Xêrê Xwedê bê. Gelek sax bî spas ez bawer im hûn debara xwe bi çandiniyê dikin ne wisa? Belê em bihariya xwe çandina xwe dikin. Em niha zeviyê toza em hatin. Ev çandinê zeviyan dike. Silke, şeker pancerî buğday e. Buğday me zû de çandine. Buğdayê me mesela hişîmî ne. Şeker fasulye, normal yeşil fasulye, salatalık, biber em wan didanin niha zemanê wan e. Hûn hemûyan ji bo ku hûn bixwin dikin yan hûn difiroşin jî? Em difiroşin jî em bi xwe jî digirin. Belê. Hûn ciwan dema ku kar û barê we yê zeviyan an jî yê kar qediya hûn bi hev re di gund de çi dikin, demê we çawa derbas dibe? Zaf xweş in yanî mesela demê me xweş derbas dibin. Îşkarê me xwedê heftîne. Hema mesela baş e gund zaf baş e belê. Tamam mesela karê hewe qediya yê we ciwan e. Hûn bi hev re çi dikin gund de? Gund de yanî her kesê ji xwe re diketin. Hûn bi hev re çi dikin dema ku kar qediya, dema ku şol qediya? Nasıl mesela yani? Mesela de nava gund de hûn ciwan yên ku emrê yê ku emrê te de piştî karê hewe qediya zeviyê de şolê we qediya hûn hûn têne ba hev demê we çawa derbas dibe hûn çi ve mijûl dibin? Em dema îşê xwe xilas dikin yani em hev ber hev dibin yani em sohbetan dikin em ji xwe re mesela tele televizyon tişne camiyan yani çi bitin yani em tişne mesela halı saha maçan ama çi biber me kev em yani sohbeta man genca xweş e. Hûn ji gundê xwe, ji jiyana gundê xwe keyfxweş in? Belê, em zaf keyfxweş in. Gundekî me zaf gundê xweş e. Belê tu dibînî vê zemanê de jî yanê 15 rojan dönê zaf misafir tên gundê tişin. Yanê gundê me ya vê ve vî îd buharan zaf xweş e. Belê. Ew bandora kesên ku tên ziyareta ziyaret dikin ji bo ku kulîlka tên çi bandora we bandora we li we dibe? Qenc an jî xirab? Ne tu qencî tu xirabiya me tu nitin sadece ziyaretê me zehf ezmîş dikin yanê ters lalê me mesela 5-6 sal beriya niha zehf bên ama niha zehf hin dikin. Yanê çiye ezilmiş bîne. Belê zarar zehf çêdibitin yanî. Belê. Ji bo parastina wa ji bo ku zarar neyê tu hûn tiştekê dikin hûn gundî. Yo em nikarin tu bikin niha tu destê tu kezê naytin. Belê. Ê baş e em te ser riya te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Xweşa rozî bin ser çavan bê. Ser û çav neyêşin. Xweşa rozî bin. Gelek sax bî spas bi xatirê te. Merhaba çawayî? Valla başım hiç hanım. Başım. Ser çavim hana. Gelek sax bî spas. Navê te çi ye? Navê min Onur Bayezîd e. Ser çavan. Onur tu li vi gundê dijî? Ew gundê me abla. Hûn debara xwe bi çi dikin? Jiyaneke çawa li gundê hewe heye? Tu dikarî ji me re piçekê behs bikî? Em çîfçî ne ana wala em îşê çîfçî dikin, heywancilok dikin, îşê gundan dikin, em dixebitin, şeke pincere ekmîş dikin, dexlê danin, giya em danin, îşê gundê dikin, heywancilok dikin, îş sala îşê çalışıyoruz. Wala em li hona çine zeviyan didan, îşê gundê dikin, ev rijberî dikin. Hûn ciwan piştî ku kar û barê hewe qediya, zeviya de şolê we qediya, hûn demê xwe çawa derbas dikin? Vistana em bîne gundê wala, vistana em vistana xwe gundê dikin, em xwe ro daran tînin, dixine sobê xwe diberdan. Îşê gundê dikin em. Gundê dixebitin, poyîzê em heywancilê xwe dikin, em îşê gundê dikin, sobê xwe diberdanê. Bîne lê xwe ro yemekê dixwin, xwe ro poyîzê xwe ro koltûran çêdikin dixwin. Hûn kîj cure ajela xweyî dikin? Te gotî em heywana xweyî dikin. Heywana em çêlekan xweyî dikin. We çend çêlek hene? Pênc çêlekê me hene xweyî dikin. Poyîzê ev xweyî dikin bistana li hûn em xweyî dikin birê me wan jî hemî bistanê li çine îşê dişadan dixebite em jî li ho heywancila xweyî dikin. Hûn di pagan de heywanên xwe xweyî dikin an hûn derdixine çêrê? Wala em dahene çêrê poyîzê em bardane çêrê li ho hovînê dixine deştê tilo çêrin em hovînê jî dixine bardane deştê poyîzê dixine xanî me yemî debarê denê. Ve ew kartolên ku hûn zivistana dixwin hûn bi xwe diçînin an hûn ji derve dikerin? Em xwe re xelatê dikin tînin. Wala em xwe re erebe tînin dikin xwe re nê li ho tînin em jî li ho dixwin. Ve hûn çima kartola naçînin li vir kartol çênabin? Çi spayê naçibe em donin wala em xwe re pêşte toban tînin zevî donin no jî naçibe abla. Yanî silk çêdibin kartol çênabin? Silk çêbe gemişan çêbe em gemişan donin şeker pince lûbî donin eyşe qodî em donin zebzî dî em donin salatila em donin o çêbin. Hêjî em koltu xwe re çi xelat dikirin tînin. Çêbe jî koltu hindik çêbe abla. Yê di hemû çine ji derve dixebitin kar û barê gund hemûyê dihêlne ser milê te. Ah, ew jî bîne dewletê wilo me re xizmetê bike. Em kosê me mala xirab ye, mala me xizmetê dobîne baş bî. Ev çend sal ev cihe hilweşiyaye? Belki du sal e mal enkazê me mal hem jî bûne hem bêne beledî dibêje em ê enkazê bin kêşe hî nekêşe ne. Em jî em hela me li ho perişan bê qalanê me xaniyê me li ho rê me hemû xirabî ne li ho enkazê me habîne kêşe bîne qalana me çikirine baş bî. Bi te karê ji derve xweş e an yê gund xweş e? Mesela te got ya yên dê çine xerîbiyê şol dikin. Çine xerîbî abla xerîbî xweş nîne. Bêje em çin îş güç heye em bîne xerîbî îşçilik heqîqet em guneh heye îşçilik xweş nîne. Miro îşê xwe ke çêtir e. Miro heywancê xwe ke îşê mala xwe ke îşê gücê xwe ke xweş e. Gundê xweş e. Heywancê xweş e îşê gundê xweş e. Miro îşê xwe ke çêtir e. Wala tu mafdar î. Dawiyê de çi gotinê te hene? Tu dixwazî bibêjî. Ev ez zareta me Sultan Hacı bê ta çûba me zareta me hele xweş e wellahî. Mila zehf têne li hovînê poyîzî têne li ho wî zaretê tibîne heta me hekî 15 roj sirûyê heye mila tibînin tavî diketê ti serenê de tişin mila zehf yamancî tên mila tê xwe tên tavî zareta me dikin zehf memnûn in jî mila tê zehf têne li ho wellahî. Bilî meha Nîsanê mehên dî jî tên ziyaret dikin. A mila zaf têne zoratî dikin, zaf milatî yamancî tên tişordan tên lê serê me dan tên tişin, têne extamoro me jî tên tavî dikenê tên tişin. Merhaba tu çawa yî? Baş im tu çanî? Ez jî baş im spas navê te çi ye? Navê min Zubeyt. Tu li vir ku çi dikî niha? Em çay difirişin. Firoş yekê? He? E firişme miletan. Navê gundê we çi ye? Zêwê. Kengî were tu li Zêwê yî? He. Ez 10 sala zêwê me. 10 salî nihe. Eh. Rojê te çawa derbas dibin, nava rojê tu çi dikî, demê te çawa derbas dibî, tu dikarî ji min re bêjî? Ez dişme meytebê şira tême lalê havalê xwe maç dilêzin. Em têne ziyaret. Hûn her roj têne ziyarete an bahara tenê hûn têne ziyarete? Em her roj nayên, em caran tên. Dema ku xelk bêt vir ziyaret bike hûn tên. Belê. Tu çi û çi difiroşî? Tu çayê tenê difiroşî? Em çay, qehwe, em wan tenê difiroşin. Xelk tê ji te dikere? Belê. Çaya te çi qasê ye? Çaya min pêncan. Tu erzan nafiroşî? Ne. Kê bihayê çaya te diyar kiriye? Te diyar kiriye yan dayî babê te? Me. Me diyar kiriye. Te bi xwe ji xwe re got ez ê wisa 5 milyona firoşim, tu jî 5 milyona difiroşî. Te hez bi gundê dikî? Erê. Ê baş e em jî hatine gundê we bibînin, gundê we nas bikin, we nas bikin. Ser çavan hene. Tu her hebî dawiyê de çi gotinê te hene? Ne. Silava filan ji kesê re naşînî? Belê. Kes. Ê tamam, nihe bi xatirê te xwe baş binêre. Xatirê te. Ser çavan xêr biçî. Merhaba, tu çawa yî? Başim, tu çanî? Jî başim, spas. Navê te çi ye? Navê min Muharrem. Muharrem, nihe tu li vir çi dikî? Xwara çay difroşin, qehwe difroşin. Qehwe û çayê te têne firotin? E. Ve tu bi çendê difiroşî? Ez jî difiroşime fincan. Tu jî difiroşî pêncan. Herî zêde çaya kê ji we tê firotin? He? Herî zêde çaya kê ji we tê firotin? Em sêl û portax in. Em gel hev difiroşin, perê xwe nîvî dikin, diçine mala xwe. Çaya we kî dem dike? Çaya me em çiqa demlikekî dem dikin her ji me malekê. Carekê ew, carekê ew, carekê ez. Dakên we çayê ji we re dem dikin? E. Yê min diyo min dem dike, ew ne nizanim. Rojê te li vi gundê çawa derbas dibin? Zaf baş e, diçine mektebê têm xwe re top dileyzim, dersê xwe çalışmış dibim. Roj jî xilas dibe dirazim. Tu her roj tê vir an jî hin roje hûn tên an jî her meh hûn têne vir? Cumartesiyan tên ya da pazaran tên, yê me belî nake çi rojê em bên ya ne ne. Dema ku xelk neyê te vir wisa kulîlkan ziyaret neke, neyê ziyaretê hûn dîsa têne vir disekinin? Em tên mesela qebra bapîrê min heye têm fatihekê dixwînim îsa diçim. Wisa bo tiştê dî jî ew qas pêşketî, ew qas zîrekî. Mesela bo dersên xwe, bo lîstikan filan jî tu wisa zîrekî. Ew sanin. Her tişta tu wisa serketî. Qur'anê jî dixwînim ez. Baş in Allah. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Ne. Em ser çavan hatine xêrê Xwedê. Gelek sax bî spas bi xatirê te. Qewet be ji te re. Ana merhaba çawa yî? Merhaba, tu sax bî, em baş in, çok şükür. Hîn çawa ne, hîn baş in? Em jî baş in, gelek sax bî spas. Xwedê niyeta te qebûl bike. Me got em bêne cem te, ka tu çima hatiye vê derê, tu ji ku derê hatî, tu piçekê ji me re vekî. Em Allah rızası için rêya Xwedê de hene be pê mübarekê ziyarete. Ewlê îvara xwe Xwedê dixwaze paşê ziyarete. Cihê zaf xweş e, memleketê xweş e. Cihê me jî westan e mala me. Em li vê hatine li haber pê ziyarete. Em ji gelê spas dikin. Hûn ji bo çi hatine? Mesela hûn ji bo ku çi pêk bê hewe ev ziyarete ziyaret kiriye? Çi pêk bê ser ziyaretiya îman Qur'ane xweşiyê. Miraza piçûkê xwe ser wê niyetê hatine. Te heta niha çend cara hatiye vê derê, te ziyaret kiriye? Zehf ca hatime. En az heft car heşt car ez hatime. Ha walla zehf cihê xweş e. Memleketê xweş e. Ê baş e ana, ez hêvî dirim niyeta te pêk bê. Gelek sax bi spas. İnşallah. Ez jî spas dikim. Gelek ji te minet he. Xwedê ji te razî be. Xwedê miraza dilê te ke. Gelek sax bi spas xatirê te ana. Belê temaşevanên hêja em vê heftê jî hatin dawiya bernameya xwe, em vê hefteyê li bajarê Wanê, li navçeya Westanê, li gundê Zevê bûn. Em nihe li pêşiya turbeya Şêx Sultan Hecî Zubeydin ya rastî di vê mehê de ji derve gele ziyaret çêdibin ji bo vi gundê, hem tên van guldexwînan dibînin hem jî tên turbeya Şêx Sultan Hecî Zubeyd ziyaret dikin. Heta bernameyek dî bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we dem baş we re.